Mehmet Emin Özmen Doğru Haber Li مخاطب مکیه و چارەسەری چییە؟ تەسبیتکردنا تەشخیصکردنا پرسگرێکên me ji bo tedawî û dermankirinê gelek muhîm e. Ji ber vê yekê ez ê îro hewl bidim ku sebeba bingeha naskirin û çareseriya pirsgirêka wekî Filîstîn, İsraîl an jî Rojhilata Navîn ji were zikir bikim. Di vê pirsgirêka xwe ya sereke em wiha tespît bikin. Ji bo me mislimanan pirsgirêkek bi navê İsraîlê tune ye. Lewra muxatabê me ne İsraîl e, Emerîka ye. Koma terorîsta ku jê re İsraîl tê gotin, dest û lingê şerê xeyrî nîzamî ya Emerîkayê ye. Alet û amûrê şerê Emerîkayê ye. Weka tê fêmkirin, welatên ku İsraîlê bide hemberî xwe, rasterast Emerîka, ne yekser jî İngiltere, Fransa û Almanya ye. Her wiha gelek welatên Ewropayê ne. Ji ber vê yekê İsraîl dijminekê dijwar e. Lewra li cem wî hêzek kûrewî û cîhanî heye. îro dewletên ku nüfusa wan mislimanin nikarin li dijî hêzên wek İsraîl û Emerîkayê şer bikin. Lewra ev dewletan ji İslamiyetê û ji meneviyetê dûr in. Ji ber vê yekê İsraîl û Emerîka bê alîkariya Xwedê têk naçe, mexlûb nabin. Lewma gotinên me yên ku dibêjin bila Tirkiye, Misir û rejima Siûdî tiştekî bikin, pûç in. Gotinên ebesin. Kesên ku baweriya xwe bi Xwedê anîn encax şer û cîhadê bikin. Ji ber vê yekê dîsa encax Hamas yan jî komên weka Hamasê yên komên hindik vê şer û cîhadê bikin. Encax ev komên berxwedanê yên hindik bi gotina Qur'ana pîroz van komên zêde mexlûb bikin. Neçariya welatên ku xelkê wan mislimanin ne ji bêhêzî û bêquwetiyê ye. Mixabin û maalesef çavkaniyên wanên enerjî û petrolê gelek in. Gelek bihêz û bixwetin. Dibe ku di warê çek û sîlehan de hinekî bêqiwet bin, lê çavkaniyên bin erdê û ser erdê gelek dewlemend û zengîn in. Em dikarin bibêjin ku çavkanî û sebeba bêçaretiya me bêtifaqî û bêyekbûnî ye. Ji ber ku bi piranî lîderên dewletên ku xelkê wan mislimanin ji teref Rojava yanî ji teref alema Xerbê ve hatinin tayîn kirin, nikarin li hemberê efendiyên xwe serî rakin. Beriya niha jî me di nivîsên xwe de destnîşan kiribû. Xwedê ev herêma dabû kurên İbrahîm. Di destpêkê de nesta İshaq bû warisê herêmê. Lê ji ber ku Benî İsraîl muxalefet li pêxemberên xwe kirin, îxanet li daw û doza xwe kirin, ew qetil kirin, ev weraset bi dawî bû. Ji ber vê yekê Qudüs ji nesla İshaq hat girtin, ji nesla İsmaîl re hat dayîn. Yanî ji Hezretî Muhammed re, ji mislimanan re hat dayîn. Lê her kuçû wehdet û yekîtiya mislimanan xerab bû. İxtilafên mezhebî nîzama wan serûbin kir. Lewma Qudüs ji destê wan derket û ketbin destê xeçperestan. Ev 88 sale ku Qudüs dibin îşgalê de ye. Xelasiya Qudsê bi wehdet û yekîtiya mislimanan pêk tê. Ji ber ku Selaheddîn ji vê yekê haydar bû, dest bi wehdet û yekîtiya mislimanan kir. Piştî yekîtiya mislimanan pêk hat û çêbû, serfirazî hat û Qudüs azad bû. Ev nobeta Qudsê ji nû veket destê mislimanan. Hin îstîstanetê de Qudüs heya sala 1917 dibin destê mislimanan dema. Di vê dewrê de jî netewperestî, qewmiyetperestî li serê ümmetê bû bela. Ümmet perçe perçe kir. Lewra İngilîzan ev deran teslîmê terorîstên İsraîlê kir û vekişiya. Carek din Qudüs ji destê mislimanan derket. Aniha ji ber perçebûna mislimanan zulüm dewam dike. Bi kurtasî divê em baş bizanibin û fêm bikin ku dijminê me yê sereke û eslî ne İsraîl e, Emerîka ye. Ger em dixwazin vê derê xelas bikin, divê em bibin yek vücûd, bibin yek, divê em misliman bi hev re hereket bikin û tev bigerin.